Hesîna Elîn Bore me, mamosteya zanistên civakî refa 5. Waneya me yê îro şehîdên me. Îro em ê li ser şehîdekî cuda biaxivin, şehîdekî fermandar, şehîdekî têkoşer, şehîdekî berxwedêr, şehîdekî bi nav û deng, şehîdekî leheng, şehîdek ji van şehîdê me yî gihiştina asta şehadetê bi serbilindayî, şehîdekî ku pir û pir ji xaka xwe re kiriye. Ew şehîd gelo kî ye? Hûn dizanin bê kî ye? Şehîdê me şehîd Ebû Leyla. Wek wî me got. Ka hinekî werin em behsa şehîdê xwe yî leheng bikin, ev şehîdê xwe yî berxwedêr, ev şehîdê me yî têkoşer, şehîdê me Fêsel Se'dûn e, şehîd Fêsel Ebdî Se'dûn. Navê yî rastî çi ye? Fêsel Ebdî Se'dûn. Ji kû de ye? Navê naka em deynin. Şehîd Fêsel Ebdî Se'dûn. Navê şehîdê me Şehîd Ebû Leyla, navê nayê rastiyê Fêsel Ebdî Se'dûn. Ji ku derê ye? Li ku dekê ye Şehîd Fêsel Ebû Leyla şehîd ji ku derê ye? Ji ku derê re ye? Ji ku derê ye? Ji gundê Qerarişk, ji gundê Qerarişk. Yê girêdayî ku derê ye? Yê girêdayî Kobanê ye. Şehîd Fêsel Ebdî Se'dûn ji gundê Qirerişk yê girêdayî Kobanê ye lê ew ji ber sedemên cuda cuda koçî Minbicê bûne. Şehîd Fêsel Ebû Leyla li Minbicê sala 1984 an ji dayik bûye. Li ku derê ji dayik bûye? Li Minbicê ji dayik bûye. Bi eslê xwe ji Kobanê ye ama li Minbicê ji dayik bûye. Ji ber malbata wî ji ber sedemên cuda cuda koçê Minbicê bûne. Şehîd di zaroktiya xwe de li ser welatparêziyê mezin dibe. Ev şehîd di nava xwe de çawa bi mezinbûna xwe re ro bi ro hezkirina welat wekî em dibêjin bi şîrê dayika xwe re hezkirina welatê xwe vexwariye. Ew hezkirin di nava wî de her ku mezin dibe pê re mezin dibe. Ji ber wêna ke dema şehîd Ebû Leyla mezin bû kesayeteke berxwedêr, têkoşer, dil şewatî welatê xwe, kesayeteke leheng jê derket. Dizewice û keçeke wî çêdibe navê wî na navê keçika xwe dike Leyla ji ber wê na navê xwe dike Fêsel Ebû Leyla. Şehîd Fêsel Ebû Leyla di dema buhara gelan di dema got Sûriyeyê çêbû di vir de wî di roja ewil bê dûdilî di nava di nava şoreşê de cihê xwe girt. Destpêkê de destpêkê de dema ku şoreş li li Sûriyeyê derket Di vir de Artêşa Azad derket. Artêşa Azad kî bûn? Artêşa Azad ew leşkerê ku ji rejîma Be'sê vediqetiyan, di wir de wan leşkeran xwe girtin ser hevdu, xwe komî ser hevdu kirin, artêşek serbixwe bi çêkirin. Navê Artêşa Azad li xwe kirin û li dijî rejîmê, li dijî siyaseta rejîmê û li dijî desthilatdariya rejîmê serî hildan û şer kirin. Di vir de Ebû Leyla navê cihê xwe di nava wan girt, bû yek ji wan a. Lê demeke kurt e çawa çêbû, ev Artêşa Azad ji taybetmendiyên xwe ve geriyan. Çawa? Ji ber ku dewletê desthilatdar, dewleta Tirkiyê û hevalbendên wê na bandora xwe li wa kirin û ji riya rast derxistin. Ev Artêşa Azad a ku li dijî rejîmê derket ji bo guhertina Sûriyeyê, Sûriyeke demokratîk çêbibe, Sûriyeke wekhev çêbibe, di vir de demeke kurt de ev Artêşa Azad ji riya rast derket. Wê demê şehîd Ebû Leyla ji nava refên wan derket, ji nava ji nava Artêşa Azad derket û di wir de cebhet di nava Cebhet el Ekrad de di nava Cebhet el Ekrad de cih girt. Di demeke kurt de Ebû Leyla bû fermandarekî mezin. Ji ber ku kesayeteke xurt bû wekî me got, kesayetekî zana bû di leşkerî de, di her tiştî de di demeke kurt de bû fermandar û em dikarin bêjin tevgereke serbixwe bi xwe çêkir û navê kir Roka Bakur Şems Eş Şemal. Di vir de fermandarê mezin şehîdê ê şehîdê bi nav û deng ê ku serê xwe netewandiye di vir de çi kir? Dema şerê Kobanê derket tevlî artêşa xwe tevlî leşkerên xwe berê xwe da Kobanê. Berê xwe da Kobanê û şerekî bê hempa kirine. Şerekî bê hempa kirine di vir de hevalê Ebû Leyla heft caran birîndar dibe. Bi heft caran birîndar dibe lê ew dev ji aniya şer bernade û dev ji leşkerê xwe bernade dibêjin ez ê di nava hevalên xwe de bim, ez ê di nava leşkerê xwe de bim hetanî asta şehadetê. Heft caran birîndar dibe ama li Kobanê şehîd nakeve. Gotinek wî pir bi nav û deng hebû dema şerê Kobanê de gotiye wê Kobanê Kobanê wê nekeve. Trajîdiya Şengalê wê dubare nebe. Kobanê wê bibe gora DAIŞ'iyan. Ev gotina wî na bi nav û deng ku ti carî qebûl nedikir ku Kobanê di bin destê DAIŞ'ê de bimîne. Fêsal Ebû Leyla û hevalên xwe û giştî hevala şerekî bê hempa kirin hetanî ku Kobanê ji destê DAIŞ'iyan hêdî hêdî rizgar bû. Di vir de herêmên din ê ku di bin destê DAIŞ'ê de ew jî hêdî hêdî rizgar dibûn. Fêsal Ebû Leyla, Minbicê ma di bin destê kê de? Minbic wê demê di bin destê DAIŞ'ê de bû. Di vir de hevalê Fêsal Ebû Leyla, şehîd Fêsal Ebû Leyla vegeriya Minbicê ji bo ku bi demeke di demekê kurt de Minbicê rizgar bibe. Di vir de çi kir? Encûmena Minbicê ya leşkerî ava kir. Encûmena Minbicê hat avakirin di 2016 de di meha Cotanê de Encûmena Minbicê ava kirin û ew bû gaveke dîrokî ji bo ku gaveke dîrokî ji bo rizgarkirina Minbicê ji çeteyên DAIŞ'ê. Piştre hemleya Minbicê dest pê kir û şehîd Fêsel Ebû Leyla cihê xwe di nava weke fermandarekî mezin bi hemû hêza xwe, bi qewetê xwe, bi leşkerê xwe tevlî vê hemleyê bû û êdî hêdî hêdî dest bi rizgarkirina Minbicê kirin. Di vir de gundewarên Minbicê hêdî hêdî ji destê DAIŞ'ê dihate rizgarkirin. Di sisiyê Pûşbera 2016 de hevalê Ebû Leyla di vir de birîndar dibe, bi giranî birîndar dibe, wîna vediguhizînin li nexweşxaneyê li Silêmaniyê. Di şeşê Pûşbera 2016 de jiyana xwe ji dest dide û tevlî nava tevlî nava refên şehîda dibe. Di vir de bi vî awayî piştî berxwedaneke pêhempa ku şehîd Ebû Leyla daye nîşan ji tevahî gelê me re, ji tevahî cîhanê re digihêje asta şehadetê û li Kobanê bi merasîmekî heybet şehîd dikeve. Em dikarin hinekî car dî em bêjin bê hevalê Ebû Leyla ji ku derê bû wekî me got. Şehîd Ebû Leyla bi eslê xwe ji Kobanê bû, ji Qererişkê ji Kobanê bû. Lê koçî ku derê bûne? Me got me got koçî Minbicê bûne, koçî Minbicê bûne. Di vir de me got li li Minbicê ji dayîk dibe û ji zaroktiya xwe de dilsoz e û hezkirê welatê xwe ye. Me got, me got hevalê Ebû Leyla me got ez ji zaroktiya xwe de dilsozê welatê xwe ye û hizkiriyê welatê xwe ye. Ji ber wêna dema mezin bû kesayeteke xurt û di welatparêz jê derket. Di buhara gelan de tevlî kê dibe, tevlî artêşa azad dibe. Demekê di nav artêşa azad dimîne, Piştre jê qut dibe çima? Ji ber artêşa azad ji taybetmendiyên xwe derket, ê azadiyê, wekheviyê û demokrasiyê derket, bi dewletê din ve girêdayî bû, ji bo armancên wana û armancên xwe ji wa qut bû. Piştre ket nav Cebhet el Ekrad de, cihê xwe nav de girt weke fermandarekî xurt. Piştre tevgerek bi xwe, serbixwe bi xwe ava kir, navê xwe kir, navê kir Şems-ul Şemal. Nava Şems Şemal de kar û xebat kir, têkoşîn kir, berxwedan kir, şer kir, tevlî şerê Kobanê dibe, tevlî bi hêzê xwe tevlî şerê Kobanê dibe, heft caran şerê Kobanê de birîndar dibe ama şehîd neket li Kobanê. Gotinek wî navdar hebû em ê cardî dubare bikin, Kobanê wê nekeve. Tecrîdê tecrîda tecrîda Şengalê wê li vir dubare nebe. Wê di Kobanê bibe goristan ji DAIŞ'iyan re. Ev gotina wî navdar. Piştre Kobanê hat rizgarkirin. Minbica Encûmena Minbic ava kir, a leşkerî ava kir ji bo dest bi dest bi çi bike? Bi xebatê avakirina bi xebatê rizgarkirina Minbicê. Piştre hemleya Minbicê dest pê kir, bi hêzê xwe tevlî wê bû, bi di sisiyê pûşbera 2016 di sisiyê pûşberê de birîndar dibe, piştre di şeşê wê de. Li nexweşxaneya Silêmaniyê şehîd dikeve û li Kobanê bi merasîmekî bêhempa bi heybet digihêje asta şehadetê. Waneya me bi dawî bû. Heta waneyeke din hûn bînin nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.